Komîteya Aboriyê ya Meclisa Malbatên Şehîdan a Qamişlo hewl dide sîstema aboriya civakî bi cih bîne û sûdê li hin malbatan bike. Li ser vê yekê komîteyê bi hevrêziya hin xwedîkarên pez li gundê Gurbawî projeyek xwedîkirina sewalan ji bo Meclisa Malbatên Şehîdan vekir. Ji bo ronîkirina armanc û naveroka vê projeyê, çavdêrê projeyê Ebdulbasit Xelîl çend hûrgulî ji Rojava TV re aşkere kirin. Ew îşê xwe jê nayînin. Ez ne mesûlê pez im. Ewana tên carê wilo lê dinerin pezê xwe dinerin û dirin. Em me şivan girtî mehê meylon ku 200 hezarî min dinê de û ez wa xwedî dikim. Ez pê radibim yanî. Ez dirim êm tînim, kayê tînim, ceh tînim û ew jî min ri xisara xwe datîn yanî heqê xwe datînin feqîra ew jî perê xwe didin. Hîn me nedotî. Me ne berx firotin û me nedotî va berxê me napezin û wa hûn dibînin. Û heyan bifiroşin em ê ê hevala bidin wan serê 110 ji hevala re ne. Saziya malbatê şehîr de re û êdî jî em ê qestê xwe bidin înşeallah berî meha 11 wek me gotine em ê qestê xwe bidin. Ji aliyekî din ve xwedîkarekî din yê bi navê Silêman Xalid Xelef jî diyar kir ku kêmbarîna baranê û zêdebûna zuhayê bûye sedema lewazbûna berhemdariyê û heta asteke mezin jî dibe sedema mirina sewalan. Malbatê şehîda saziya wan malbatê şehîda pezda me bûn xwe fêdakê jê bikin saeta wa jî xweş destpêkê de Xwedê wek hûn zanin ne mûsim heye û ne tiştik û ne baran heye. Xwedê me heta ne tifê de jê nekiriye ceh bihayê ka bihayê tona ceh bi 4 milyona yî tona kayê milyon û nîv kêyî gelek tehdel me hatiye wek bîna va giş nexweş dikevin û ê dimirin. Tonê genim Xwedê ew jî bi çarayî 4 milyona yî ê ceh bi 4 milyona yî. Ka meynûn nîvkê yî. Gelekî biha bûye elef ji pez re jî. Yanî giş xesar wilo. Sewaldarî li Kantona Cizîrê yek ji projeyên herî girîng e ji bo beşekî mezin ji xelkê. Lê kêmbûna baranê di vê salê de bûye sedema ziwabûna merg û deverên şîn. Lewma metirsiyek mezin li ser berhemanîna şîr û goşt heye.